لجیر درشمیا وینا ولات زیتونه ji terora we bihêstir duyemîn hevdîtina hunera şêwekariyê bi beşdariya 26 şêwekaran ji her du pêkhatiyên sereke yên Rojavayê Kurdistanê ku li bajarê Kobaniyê bi rê veçû û li bajarê Qamişlo tabloyên ku hatibûn amadekirin di çaremîn pêşangeha hunera şêwekariyê de hatin pêşandan. Serperiştên pêşangehê jî dibêjin ku asta hunera şêwekariyê li Rojavayê Kurdistanê ji sala borî baştir bûye. Şwa hevdîtina menî a duyem ya hunera şêwekariyê dest pê kir di bin dirêjmeya vîna welatê Zeytûnan ji terora we bihêstir e. Çalakiya me ji dehê Gulanê dest pê kir li bajarê Kobanê. Kesê bejdar bûne heftê û heft şêwekarin ji netewê ê Kurdin yê Erebin yê Xristiyanin. Wek em dibînin jî ke îsal kar firetir bû, bejdar bûn, bêtir bûn. Ev hunerbêtir pêş ketibû ji salê ê guhbirî. Mihemed yek ji şêwekarên ku ev duyemîn sal e beşdariyê di pêşangehê derdike dibêje ku hevdîtina şêwekaran gelek giring e û hêvî dike ku giringî bêtir bi hunera şêwekariyê bê kirin. Ev yani multeqa hanê gelekî muhim e ji ber gelek yani gelek fenan ji heme menteqatê diçarike em hevdû dibînin em lewhatê hevdû dibîne gelekî lewhat vê dike dihane yani pêşketin gelekî çêbûyî ji sala berê û em bihêvîne yani sal bi sal bêtir fen yani li cem pêşkevî bêtir ihtimam çêbibe. Di pêşangehê de tabloyên rengereng ku li ceh warên cuda cuda hatine amadekirin. Lêpiraniya wan di sempozyoma Kobanê de amade bûne û her tabloyek jî çîrokeke xwe ya cuda heye. Em şêwekar gelekin her yekê ji me tablokê hatiye müşareke kiriye. Tabloa em jî ser Efrînê ye. Efrînê tiştê bi serê Efrînê de hatiye û wêranbûna wê na bes dawî di tabloyê de ez didim naskirin û xuyakirin نوعك جي هيفي بوني هيفيك أملك يعني جاء كسانا بقرن مالي خا ودياري خا. تم كوجوتن بشنجها كمال قامش لهاج بو عفرين مجوز طابلة كخاتش هيكم برد تدا ديار ببي إنه قوي كردان يعني قوي الشعر وده كردان يعني ما شاكر عم يعني هيفينا إنه يعني معرض الجوري كيفي خلقه به. Duyemîn hevdîtina hunera şêwekariyê li ser dirêjahiya 18 rojan gelek çalakiyan dêlxwe bigire ku ji dihê Gulanê ve bi sempozyomê li Kobaniyê dest pê kir û li Qamişlo bi vekirina pêşangehê û li darxistina semîneran dê bidawî bibe. Candar Şernexî taybet bo programa Beyanî Baş Kurdistan, Kurdistan TV, Qamişlo.